Înşallah pê vê rêbaza hanêkê ku em kurman jî tê de herin em jê navegerin û saeta we tev de xweş û em. Kesê navî Pêşmerge li ser rêbaza Barzanî kar û xebatê dike, xizmeta gelê xwe dike. Lê belê dijminê Kurda sedê sala dijîtiya vî miletê hekiriye, ev miletê Kurd ev ê ew ji wekû miletê dinyayê dixwaze bigihê mafê xwe, armanca xwe ew ji wekû miletê Ereb, wekû miletê Furs, wekû miletê Tirk, Wekû hemû miletê cîhanê de xwazi bigihê mafê xwe, lê belê dijminên Kurda ji ber maldariya cografiya minteqa Kurd, ji ber ew zêr û zîv û axa welatê Kurdistanê her Kurdistan dagîr kiriye, dijminatiya miletê Kurd kiriye. Rastî piştî şoreşa Sûrî û pêşmergên qehreman ev ê îro singerê şer de pêşmergê roj, Bi tîpê zêrîn navê xwe dîroka kurdîtiyê de dest tomar kirin û ji ber welê zêdeyî 54 şehîd ber xaka Kurdistanê de dan. Berê her tiştê ya sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê re dixwazim. Îro munaseba cejna qurbaniyê em hatine ser mezarê şehîdê me, şehîdê roj, pêşmergê roj. Eva şehîdê ku qehremanî kirî bi rastî sengerê şerî de yê wekû li hemberî DAIŞ sekinîn, berî Heşdê sekinîn. Ev pêşmergeyê ku rihê xwe gorî xaka welatê me kirine li Kurdistanê. Ev pêşmergeya bi rastî jî li her derî sedadî li cem heye, li her derî karin rihê xwe gorî xaka welatê xwe bikin. Ji ber vê yeke henî jî em wekû Partî Demokratî Kurdistan em li her devera ku hebe em dimînin wacibekî ser me ye ku şehîdekî me çi devera ku hebe em hene serdana wî şehîdê xwe bikin û em sersaxiyê ji malbatê şehîdê xwe re dixwazin û em cejna cenabî Serok Mesûd Barzanî em pîroz bikin, cejna pêşmergî qehreman sengerê şera her deverekî heyî. Em pîroz dikin careke dî Tirkiyê em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin û em saxlemiyê û silametiyê ji birîndarê me hemû ka re dixwazin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan.